Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan roja yekşemê di bernameya vekirina rêya di nav Stenbol û İzmîrê de di axaftina xwe de got ew li Rojhilatê Feratê li Bakurê Sûriyeyê dest bi operasyoneka nû dikin. Erdogan peyamên xwe li ser CHP da û got CHP û Kılıçdaroğlu bi siyaseta xwe pişt li terorê derdkevin. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan li ser amadekariya operasyonên Rojhilata Feratê wiha axivî. Bize gözdağı vermenin peşindeydi. خواست لسر اپراسیون عفرینه گفان لما بکه لیما گهنه داوی ام کتن عفرینه ام کتن جرابلوس و البابه نهاجی امی بکون روشلاتا فراته ما افهز را خواه به امریکا و روسیا راجی پار بکر حتی که جوان دوران ایرشن تاجیر دوام بکن نممکنه که ام بدنگ بمینن صبر ما حتی درجه که د پروسا سندنا سیستم موشکین اس 400 ام بگلک زختن را روبرومان لیجه به بدنگ ما هر وکی کو پشتوان آلیان دگیره. Hevserokê Partiya Demokratîka Gelan HDP Sezai Temelî jî di encama konferansa HDP de li Amedê li dijî operasyonên Tirkiyeyê bi ser erdê Bakurê Sûriye û Iraqê peyaman da. Birêz Temelî got, li Rojava û li Bakurê Sûriyeyê Tirkiye polîtikayên rakeşan dimeşîne. Her wisa destpêkêşana tevgera leşkerî û gefên operasyonê ji bo aştiya herêmê jî gelek giring e. Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik gerginliği tırmandıran Lirojava Bakurê Sûriye Türkiye politikayên rakeşanê dimeşîne. Türkiye dezvekeşana tevgera leşkerî û gefên operasyonê ji bo aştiya herêmî gelek giring e. Ji bo vê coğrafyayê siyaseta tang û topan û şer na divê bi hemî aktörên siyasî yên herêmî ramuzakere bidin destpêkirin. Ya şert ewa ku di çarçûvaya kêtiya Sûrî de bi demokrasiya xwe cihî avakirina rejêmek wekhev azad û demokrat be. Ji bo wê jî nameya Birêz û Celan ya ku di dûy gulanê de bi avokatên xwe re hinar tibû pir giring e. Deklarasyona ji heft xalan pêk tê ji bo çareseriya li herêmê pir giring e. Ji bo wê jî divê rêya avokatan û siyasetvanan bû hevdîtinên û Celan bêvekirin. Ji ber ku ev ji bo aştiya herêmî pir giring e. Bi salan e Tirkiye operasyonên leşkerî li ser Bakurê Sûriye û Herêma Kurdistana Iraqê pêk tîne. Lê di encama van operasyonan de tu tiştekî bi dest nexist. Lê huzur û can û paşeroja gel hat wendakirin. Sezai Temelî got ji bo dawîl aloziyên di nav Kurdan de were divê her aliyên civakî ên Kurdan misyoneka dîrokî hilgirin ser pişta xwe. son günlerde Dirûjên dawî da li ser kampa Maxmûrê jî ambargoyek pêk tê. û li ser erdê Kurdistanê Tirkiye operasyonan didûmîne. Divê Parlamentoya Kurdistanê li hembervan polîtîkayan tedbîran bigire. Ev helwez dê xizmetê bike ji bo yekêtiya Kurdan ya netewa demokratîk. Yekêtiya netewî divê di ser berjewendiya partiyan û takekesan rabe. ulusal birlik Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. bir yerde durmaktadır.